Baş xwendekarno, hûn çawa ne? Vê dê em ê wanê xwe berdewam bikin. Em gihabûn mirînşînên Kurd, dewleta Eyûbî. Ji xwe li vê dê dewleta Eyûbî, ev dewlet ji aliyê fermandarê Kurd Selaheddîn Eyûbî ve hatiye damezrandin. Ev dewlet ji aliyê Selaheddîn Eyûbî ve hatiye damezrandin. Ji xwe Selaheddîn Eyûbî di sala 1138 de li Tekrîtê ji dayik bûye. Di sala 1138 de li Tekrîtê ji dayik bûye. Ji xwe navê bavê Selaheddîn Eyûb bû û navê mamê wî jî Şêrgo bû. Ji xwe li vê dê bavê Selaheddîn û mamê wî Şêrgo demeke diyar di xizmeta Mîrê Mûsilê de Îmadeddîn Zingî de kar kirine û tê de tê de bûn. Ji xwe li vê dê Selaheddîn bi saya bav û mamê xwe hunera birêveberinê birêvebirin û artêşê qezenc kiribû. Li vê dê Selaheddîn Eyûbî di 14 saliya xwe de tevlî artêşê dibe. Piştî ku Selaheddîn li vê dê Selaheddîn û mamê xwe Şêrgo demeke baş di rêveberiya artêşê a xizmeta a di bin fermandariya Nûreddîn Zingî de wek serfermandar bi artêşekê ber bi dewleta Fatimî a li Misirê ve diçin. Yanî li vê dê Selaheddîn Eyûbî û mamê xwe Şêrgo bi fermana Nûreddîn Zingî ber bi kî diçin? Ber bi dewleta Fatimî a li Misirê ve diçin. Li vê dê li vê dê dewleta Fatimî ji vê artêşê ditirsiya û çi kir? Li vê dê weke em karin bêjin hevpeymanek navbera xwe de çêkirin. Di wê hevpeymanê de em karin bêjin Şêrgo bû wezîrê vê dewleta Fatimî. Ji xwe piştî ku mamê wî Şêrgo dimirê, Selaheddîn Eyûbî dikeve şûna wî. Li vê dê me nas kir bê kî ev dewlet daye avakirin, wek me gotî Selaheddîn el Eyûbî li Tekrîdê ji dayik bûbû, navê bavê wî Eyûb bû, navê mamê wî jî Şêrgo bû, demeke baş di yanî bavê wî na û mamê wî na di artêşê de kar kirine, li vê dê jî. Û ew yanî Selaheddîn û mamê xwe jî li vê dê diçin êrîşî dewleta Fatimî a li Misirê dikin û di encama wî şerî de Fatimî hevpeymaneke bi wan re çêdikin û li vê dê mamê wî na dibe wezîrê wê dewleta Fatimî û ji xwe piştî ku mamê wî dimire ew dikeve şûna mamê xwe û vê dewletê birêve dibe. Demekê bi navê Nûreddîn Zingî desthilatdariya xwe berdewam dike û dimeşîne. Yanî li vê de Selaheddîn el Eyûbî dema pêşî di bin navê Nûreddîn Zingî de desthilatdariya xwe birêve dibe. Lê di sala 1174an de serxwebûna xwe diyar dike. Yanî li vê de serxwebûna dewleta xwe a Eyûbî dide diyarkirin û avakirin. Ji xwe li vê dê vê dê çi dest pê dike? Şerê xeçperestan dest pê dike. Li vê dê xeçperest êrişî Selaheddîn dikin. Li vê dê Selaheddîn Eyûbî çi dike? Gelên herêmê ên Rojhilata Navîn tişek ji wana amade kir. Ji xwe li vê dê em karin bêjin gewdeya bingehîn a vê artêşê û hêza lêdanê ji Kurdan pêk dihat. Şerek navbera Selaheddîn û Xaçperestan de derdikeve. Di wî şerî de Selaheddîn Eyûbî bi ser dikeve. Di encama wê serkeftinê de Selaheddîn Eyûbî diçe Qudsê vedike. Bi vekirina Qudsê re jî ji xwe gelek bajarên din yên weke Sûrî û Iraq û Misir û Yemen jî dikevin nava vê dewleta Eyûbî. Li vê dê bi ca şerê xeçperestan ê siyem dest pê dike. Li vê dê dema şerê xeçperestan ê siyem dest pê dike. Selaheddîn Eyûbî êrîşê wan dike û wanake têk dibe. Yanî di şerê siyem de ê xeçperestan de jî dîse Selaheddîn Eyûbî bi ser dikeve. Ji xwe di sala 1193an de Selaheddîn el Eyûbî em karin bêjin li Şamê dibe wek fermendarê Rojhilata Navîn. Yanî wek fermandarê Rojhilata Navîn tê naskirin. Niha em biçikê vegerin ser jiyana Selaheddîn Eyûbî. Em nas bikin bê rewşa wî di nava civakê de, hişmendiya wî na, bandora wî na ke li ser civakê çawa bû. Ji xwe wek em zanin Selaheddîn El Eyûbî kisayetekî kurd bû. Li vê dê di aliyê hişmendiyê de riya Şafiî ji xwe re bingeh girtibû. Yanî di vê riya di vî alî de riya Şafiî ji xwe re bingeh girtibû. Lewma hemû zana û feylesûfên kesayetên dûrî vê rêbazî ewna dihatin bêbandorkirin û Yanî dihatin bêbandorkirin. Çima? Ji ber ku ev rê dabû pêşiya xwe, yanî riya Şafiî ji xwe re bingeh girtibû û her kes û her feylesûf, her kesê zana ê ku li dijî vê riyê ba û dûrî riya Şafiî ba, ewna di nava civakê de bêbandor dikirin. Mîna kî? Mîna Seherwerdî. Mîna Seherwerdî yên ku wek feylesûfekî di navber di wê demê de jiyan dikir û bi dehê pirtûka jî amade kiribûn. Li vê dê Selaheddîn el Eyûbî wîna bi xwedanenasiyê tawanbar kirin, yanî ew hat tawanbarkirin û bi riya Selaheddîn jî tê kuştin. Li vê dê Selaheddîn el Eyûbî li Şamê jiyana xwe berdewam kir. Yanî em karin bêjin jiyana xwe li Şamê qedand û heya li Şamê jî hat oxirkirin. Ji xwe berî ku Selaheddîn bimirê li vê dê dewleta Eyûbî di nava zarwê xwe de didê debaşkirin. Lê li vê dê Dema dimirê nakokî û pirsgirêk di navbera zarokê wîn de derdikevin. Li vê dê birayê wî na ê bi navê El Adil ji nû vira vê dewletê saz dike û dixê bin distê xwe de û ji nû vira vê dewletê dê avakirin û birêve û ew na birêve dibê. Lê li vê dê El Adil çi dike ew jî vê dewletê di nava di navbera zarokê xwe de debaş dike. Li vê dê dîsa pirsgirêk û nakokî di navbera zarokî wî de derketin. Li vê dê em karin bêjin dewleta Eyûbî lawaz bû û di vê demê de jî Memlûkiyên ku wek kole dihatin naskirin ev dewlet bi dawî kir. Em herin pirsê nirxandinê. Pirsa ewil dibe taybetmendiyên Selahedîn çi bûn? Selahedîn kesekî çawa bû? Li ku derê jiyan dikir? Navê bavê wî çi bû? Navê mamê wî çi bû? Yanî van tiştan hûn ê ji me re lîkolîn bikin. Pirsa di dua Selahedîn çawa bû desthilatdarê Misrê? Di vê de Selahedîn çawa bû desthilatdarê Misrê? Di vê de mextê me got dema bi mamê xwe Şêrgo re êrîşin birin ser dewleta Fatimî a li Misrê. Di vê de veca mamê wî Şêrgo dema dimre ew dikeve şûna mamê xwe. Yanî dibe wezîrê dewleta Fatimî. Pirsa siya çi hiştiye ku Selahedîn di dîrokê de ewqasî bi nav û deng ba? Dibêje çi sedema ku Selahedîn Eyûbî di dîrokê de bi nav û deng bû? Û nebê ji ber ku kesayetekî giring bû, kesekî zane bû, yanî ji xwe tiştekî gelekî giring heye li bedê divê em ji bîr nekin, Qudis vekir. Yanî vekirina Qudsê li ser distê wî bû, ji ber vê yekê kesekî giring bû û êrîşên xeçperestan li ser welatê xwe parast. Pirsa çara, Dewleta Eyûbî çawa ji holê rabû? Ji xwe li vê dê jî me dît bê çawa ev dewlet ji holê hat rakirin. Li ser distê kî? Li ser distê Memlûkiyan. Dema me got ev Memlûkî wek kolaya bûn lê li vê dê dewleta Eyûbî têk birin. Ji ber ku ew dewlet hat parçekirin, hat lawazkirin li vê dê li ser distê Memlûkiyan bi dawî dibe. Ji xwe li vê dê pirseke min ji we re heye xwendekarno, dibêje çima Seherwerdî bi xwedanenasiyê hatibû tawanbarkirin? Li vê dê pirsek heye. Yanî dibêje çima Seherwerdî ew kesên feylesûf û zane di wê demê de bi xwedênenasiyê hatibû tawanbarkirin? Ji xwe li vê dê dema wextê me got Selaheddîn el Eyûbî wek kesayetekî Kurd ji aliyê hişmendiya ji aliyê hişmendiyê ve riya Şafiî ji xwe re bingeh girtibû. Yanî li vê dê Selaheddîn el Eyûbî riya Şafiî ji xwe re bingeh girtibû û her kesê dûrî vê riyê bana. Ewna dûrî xwe dikir û dida kuştin. Wana me li vê dê bi dawî bû. Ez bi hêvî me we sûdeke baş ji ba wana girtibê. Hûn bimênin di xêr û xweşiyê de.